Belê temaşevanê ja piştê navberekî em niha li stûdyo ne mêvanê min jî li gel min in me got îro bi taybetî em ê li ser dema Osmaniyan de pirtûkên ku hatine çapkirin, kovarên ku derketine, rojnameyên ku derketine em ê li ser wan bisekinin. Di hem mêvanê min gelekî qedirbilind hene ji ber ku ev mijar gelekî girîng e di wê heyama Osmanî de bê ka kîja pirtûk, kîja kovar, kîja rojname derketin hem bi zimanê wek bêjin zaravayê kurmancî û zaravayê zazakî em ê li gel van binêrin. Di hem mêvanê min li gel min e ji Mêrdînê hatin, ser çava ser sere re hatin. Mamoste Ahmed Kirhan ser çava ser sere re hatî. Mamoste em ê ez ê kurmancî her wiha ez ê qisek bikim. Ez kurma ez zazakê zana lê tê ez bi kurmancî biaxivim tê jî bersiva me zazakî bidî. İnşallah. Ji ber ku zimanê zazakî jî divê em qedr û qîmeta zimanê zazakî jî baş bizanbin. Mala te ava. Xwedê ji te razî be tu ji Mêrdînê hatî ser çava ser sere re hatî. Bi taybetî em ê li ser kovarên wek bêjin rojnameyên di wê demê de derketine yên bi taybetî yên zazakî em ê bisekinin. Girîngiya wan çi ye em ê li ser wê heyamê bisekinin. Mala te ava ser çavê me re ser serê me hatî ku te me neşikand. Mesûd Serfiraz jî hatiye. Xêr hatî ser çavan hatî kekê Mesûd. Ser çavan di nav xêrê de bin spas dikim. Bi taybetî xwe tê ku me vê mijarê hilbijart ez gelekî kelecanî bûm ji ber ku Di wê dema Osmanî de bê ka kîja pirtûk derketine. Di warê Osmanî de wek bêjin desthilatdarî bi xwe hinek pirtûka derxistiye, ji xeynî wan derketine em ê behsa van yeka jî bikin. Serçava. Serçava ser sere re hatî. Ew kesê ku niha li me temaşe dikin wî jî pirsê xwe di derbarê vê yekê de hûn dikarin ji me re bişînin. Lê pêşiya ku em ê dest bi mijara xwe bikin heval wan dizan gelo vetera me amade ye? Amade ye? Hê ne amade ye. Em ê her wiha veterekî di derbarê vê yekê de me amade kiriye. Mamosteyê min ez Mamoste Ahmed ez pêşî ji te dest pê bikim. Di dema Osmaniyan de yanî di dema Osmaniyan ku em ê gelo kîja demê em ê deynin ber xwe yanî 1500 e, 1800 e, 1900 e behsa wê demê em ê bikin. Di wê demê de bi taybetî Di ser zimanên zazakî yanî çarçoveyeke çawa hebû, atmosfereke çawa bû di ser zimanê zimanê zazakî û yên wek bijniyê kurmancî de? Rasterast gama ke ma winenê zazakî ra heta 1899 tu çiyêk nêamew kerden. Yanê verê coy şerê Qirimî de 1853 û mabênê 56 de amo meydan. Peter Ivanoviç Lerchî tayn esîranê Zazayan ra, Kirmancan ra. Çi, çi, kîja deme ew? 1856. 56. Erê. Tayn esîrê kewtê şerdê Qirimî di kewtê destê Rûsya. Nê camêr sekerdo, no camêr dino oryantalîst o, şarqiyatçi yo. Nê camêr wîniyayo ke uja de tayn merdimî kurmancî qisey nêkenê, qalî nêkenê. Vato şima gelo kamcî Ziman ya qalî kenê vato ma zaza yê, ma xo rê vanê kirmanc ya kird vanê. Û nê merdimî mabênê înan de çi çîbenokî, çi mertalî, çi meseleyî, çi hîkayeyî bîyê bi şeklêna kom kerdê û 1858 de Petersburg de zey kitab ya çap kerdê. No kitab behdê coy mamosta Malmîsanijî 1985 de ya 86 de Kovara Hêvî de humara ci ya pancine transkrîbe kerdê û ey zî neşir kerdê. Bê ey ma winênê pira Robert Gordon Latimerî tayn ma vajê qalê, qiseyê, zazakî bi îngilîzî tercume kerdê û kitabdê xo de çap kerdê. Reyna Malmîsanijî nê Kovara Hêvî de transkrîbe kerdê û ey zî çap kerdê. La heta 1899 yanî heta Mela Ehmedê Xasî tu zazakî kitêbêk neşir nêbîyo. Kitabê Mela Ehmedê Xasî 1899 de çapxaneyê Lîtografyayê Diyarbekir de 400 heb gunew çap ro. La bêy çi heyf ke ma destan de zazakî, derbarê zazakî de çiyêk çin yo. Yanî gama ke ma kurmancî dest pê kerdiş danê, ma behsê Elî Herîrî ya îşte Feqî ya Ehmedê Xanî, Melayê Cizîrî kenê. Çi heyf ke o deman ra ma destan de derbarê zazakî de tu çiyêk çin yo. Yanî zazakî Metnê tewr kanêk ma destan de 1858 de ame çap kerden. Hêja em niha mesela Mewlûda Meleyê Batê ya destxetî yanî di orîjînala wê destê me de heye? Heye. Heye ne wisa? Erê. Li ku derê mesela li kîja kitêbxaneyê ye? Heta embazindê ma Zîwer Îlhanî ney ser o tezên da masterî kerd ey destxeta yanî destxeta min î vist xwe desta. Malbata ci destan dest bî yanê ew destxeta ci nikayî ser o Melayê Bateyî ser o pirsgire çinyo. Yanê ê destxetê ke min ê pêrko ma destan dest ê la derbarê Zazakî de zek min va. Yanê ney çend sedemê ci estê, çend sebebê ney estê. Yanê Zazakî tenya sînoranê Tirkîye mîyan de ciwîyenê û Zazakî nêbîyo zimanêndo îlmî. Ya Zazayan xo giran girewt û tembelî û teraley kerda ke Zazakî nênuşto. Ma destan de metno tewr kan Peter Ivanovich Lerch yo, la metno ke bi hetê Zazayan, bi destê Zazayan ameyo nuşten Mela Ehmedê Xasî yo. Mela Ehmedê Xasî ra dima hema çar serrî dima yew Siweregij Osman Efendîyo Babijî mewlîdêk nuşto. La mewlîdê ey zî 1933 de Çapxaneya Teraqî de Şam de bi destê Celadet Alî Bedirxanî ameyo çapkerden. Li Şamê derketiye wisa. Yanî bi taybetî di dema Osmanî de yanî meselan dibêjin yanî li Bakur bi taybetî mesela di axa Tirkiyeyê de yanî di wê serdemê de gelo çima wisa astengiyek hebû, rewşeka siyasî hebû yan jî Zaza wê hingê nikaribûn xwe bi lêv bikirin ku hat wek bêjin çapxane li Şamê zêdetir vebûn? Ez meseleyê Osman Efendî ra neyrê cewab bidam. Osman Efendiyê Babicî 1903 de gama ke mewlîdê xwe nuseno, qayîlo ke mewlîdê xwe çap bikero. Faîz Begê Bedirxanî ki datizayê, pismamê Celadet Elî Bedirxanî yo, o dem de qaymaqamê Piturge yo. Pey hesêno ku Osman Efendî mewlîdêk awlayîn nuşto, ey ra wazeno. Osman Efendî mewlîdê xwe neyrê şiraweno, Faîz Begê Bedirxanî nê mewlîdî rişeno Îstanbul ki çap bibo. Cewab uca ra yeno, vano, Yazısı çok kötü olduğundan dolayı okunamamıştır. Ewta de di îhtîmalî estê. Ya yew destxetê Osman Efendî rasterast xirab bîyo, nêeşkayo biwanêyo, yew zî zazakî bîyo, înan fehm nêkerdo ke çi sevano, ay semed ra çap nêbîyo. Yanî kî vê bersivê daye, kî gotiye nayê xwendinê? Çapxaneyêk Eminî, çapxaneyêk Îstanbul de. Yan ma nêzanê rasterast kamcî çapxane. Kîja sal e ew? 1903, çar ê deman o. Belê. Gama ku no bersî ame, Osman Efendî zî heyatê xo de kitabê xo zey çapkerde nêvîno. 1928 de wefat kerdo û bedê wefatê ey Mihemed Elî Ewûnî Efendî o zî yew Siweregij o û kovara Komeleya Hêvî de ca girewto ê merdimî. Bi şeklê na no mewlîd rişto Celadet Elî Bedirxanî rê. Celadet Elî Bedirxan zî yew Îbrahîm Derşewî uca de bi destê ey a No mewlîd nuşto û çap kerdo 1933 de. Ewta ra o ke ma fehm kenê, yanî demo ke ma vajê Xelîl Xeyalî na ya komela ke Îstanbul bi kitabê kurmancî çap kerd, ma zanê ke îşte Memûzîn çap bîyo, Melayê Cizîrî falan çap bîyo. Ya îna derbarê derheqê zazakî de tu çiyêk nêkerdo. Yanî destê ma de ya ma nêresayê ci heta nika yanî çimeyê kesê ma nêresayê ci ya zî Îhtîmalo gird ke îna o dönem de seba zazakî tu çiyêk nêkerdo. Çunke hem sorankî û hem zî kurmancî dewrê Osmanî yanî dewrê xilbiyayîşê Osmanî de ca girewto la zazakî nê yeminî ra kemî mendo. Belê. Em ê werin ser mesela ji ber ku em niha heyamekê em hîn bûn ku ew heyam çi tê, wê wêngê çi hebîye, astengî hebûne çi hebîye, çi tinebîye. Kekê Mesûd ez ê werim ser Di dema wek Osmaniyan de pirtûkên ku derketine yan bi taybetî ê ku çap bûne, lê di pêşiya wî de vetireyek ame heye. Di wê dema Osmanî de bêka rewş çawa bû û her wiha rewşa pirtûkên kurdî û kovar û rojname çawa bû niha di vetira me de. Lêkolîner, niviskar, dîroknas, rewşenbîr piraniya kesên ku bi kurdan re têkilî danîne, teqez dikin ku kurd xwedî çandeke dewlemend a devkî ne. Derbarê kurdê nivîskî de çavkaniyeke kevn û balkêş jî Seyahatnameya Ewliya Çelebî ye. Di dewleta Osmanî de û li herêmê çapxaneyên herî kevn jî ên xiristiyanan in. Li herêmê cara ewil di sala 1866 an de li Erzurumê, sala 1893 an de li Elezîzê çapxaneyên wîlayetê tên esaskirin. Di çapxaneya wîlayetê ya Elezîzê de kitêbeke tirkî û kurdî bi navê Türkçeden Kürt Lisanına Mütercim İlmihaldir tê çapkirin. Di sala 1915 de kitêba ewil a di vê çapxaneya Mukriyanî de hatiye çapkirin Memo Zîna Ehmedê Xanê ye. Di dewra Osmanî de çapxaneya ku herî zêde weşanên kurdî çap kirine Necmî Îstîqbal Matbaasî ye. Di serî de Stenbol û Diyarbekir di gelek kitêbxaneyên tarîxî yên bajarên qedîm de destxetên kurdî pir in. Di nav wan de Dîwana Meleyê Cizîrî, Nûbihara Piçûkan a Ehmedê Xanî, Mewlûda Meleyê Bateyî, Neclul Enama Mele Xelîlê Sêrtî, Dîwana Ne'lî û gelek berhemên din ên girîng hebûn. Li Kitêbxaneya Silêmaniyê jî ji bilî Kurdistan û Tirkiye li gelek deverên dinyayê destxetên kurdî hene. Ji çaxê ku kurdan îslamiyet qebûl kiriye heta îro kulliyeteke mezin a kurdî bi herfên erebî hatiye nivîsîn. Edebiyata klasîk a kurdî tev bi vê alfabeyê hatiye nivîsîn. Kitêbên kurdî yên ji aliyê saziyên fermî yên dewleta Osmanî ve hatine weşandin, bi dîwana Mewlana Xalid Şarezorî dest pê dike. Kitêba ewil a kurdî ku dewra Osmanî de hatiye çapkirin ev e. Dewra kitêbên kurdî yên ku ji aliyê saziyên fermî yên dewleta Osmanî ve hatine weşandin bi derketina Rojnameya Kurdistanê diqede. Lewra êdî weşaneke kurdî bi destê rewşenbîrên kurd tê çapkirin. Ev rojname 22 yê Nîsanê sala 1898 an de derdikeve. Her wiha dema Osmanî de ku çapxaneyên di wê demê de, rojname û kovarên di wê demê de her wiha me hinek agahiya wergirt. Kekê Mesûd, ez hez dikim Ji ber ku niha me me di veterê de jî dît ku heya wê hingê yanî niha lîsteyek jî li gel min e 39 pirtûk hene, 39 pirtûk in, 39 pirtûk bi erebî hatine nivîsandin. Yanî çima tev bi erebî ne yan jî bi zimanekî dinê yanî osmanî yan jî bi farisî nîne ku tev bi erebî ne. Lazim e di vir de em karekî bêjin, Kurd di sedsala hefta û heşta de dibine misliman. Derbasî dînê îslamê dibin û tu dizanê dînê îslamê de jî zêdetir alfabeya ya jî bi gotina rast elîfbayê erebî tê bikaranîn. Ji ber ku Quran bi erebî ye, hedîs bi erebî ne û elîfbayê erebî tê bikaranîn. Kurd jî ki piştî ku bûyîna misliman dest pê kirine ku nivîsa xwe, kitêbê xwe, berhemê xwe hemûyê bi alîfbaya erebî binivîsin. Esasê xwe de ev kitêb ne bi erebî ne, ev kitêb bi kurdî ne. Bes alfabe, alfabeya erebî ye. Ha bi tîpên tîpên erebî ne? Tîp, alfabe, elîfba erebî bes ziman bi kurdî ye, Dîwana Melayê Cizîrî bi kurdî ye, Mem û Zîna Ehmedê Xanî bi kurdî ye. Bes alfabe, alfabeya latînî ye ji ber ku kurd jî kê di wê dewrê de misliman in û di nav daîreya îslamê de ne. Wekî wê dewrê de bo nimûne tirk jî kê elîfbaya erebî bi kar tênin. Osmanlica em dibêjin, osmanî dibêjin ew jî elîfbaya erebî dinivîsin. Faris jî heta arnavut jî kê. Ji ber ku misliman in elîfbayê erebî bi kar tênin. Me te behsa Arnavûda kir. Di di veterê de jî me dîte ku yanî di wê demê de bi piranî çapxane di destê ermeniya de ne. Rast. Ev sebeb acaba ew dema wê wê hingê de ermenî işte xwediyê kar bûn wek bêjin xebatên yên huneriyê wan re jî dikirin sedem ew e yan sedemeka dinê dema Osmaniyê de Ji wek bêjin çavê xwe ji wan re diniqandin ku ermenî di vî warê de pêş bikevin. Niha di na li rojhilatê esasê xwe de li rojhilatê li nav miletê misliman ji berê de kevneşopiyeke destxeta heye. Xetat hene, mustensîx hene ku ev însan bi destê xwe kitêba zêde dikin. Kitêba bi dest dinivîsin. Lê sedsala nozdeha de em dibînin êdî teknîka çapê pêş dikeve. Li Ewropayê, li Almanyayê teknîka çapê pêş dikeve, mekîne çêdibe, mekîneya çapkirinê çêdibe. Beriya wênakê xelkê misliman îhtiyacî bi mekîneyê nedîtine. Îhtiyacî bi matbaayê nedîtine. Ji ber ku bi xwe xetatê wa hebûn û mesela gelek berhemê kurdî jî di nav de hemû destxet in. Yanî em behsa kîja dewrê dikin? Yanî em dikarin bibêjin ji sedsala pazdeha ve, ji Eliyê Herîrî ve heta îro jî kê di nav kurda de kevneşopiyeke, tradîsyoneke destxeta heye. Bi destan melayê me, seydayê me, xetatê me bi destan kitêbên xwe dinivîsin. Lê teknîka çapê jî pêş dikeve. Di sedsala nozdeha de bîlhesa bi dewra modernîzmê ve, ronesans û reformê ve teknîka çapxaneyê, matbaayê jî pêş dikeve. Em gava te behsa Ermeniya kir, Ermenî di vê mesela çapxaneyê de ji me pêşketîtir in bi rastî. Hê ji sedsala hevdeha ve ew nekê xwedî çapxane ne. Li Stenbolê Ermenî, Cihû xwedî çapxane ne û bi zimanê xwe kitêba çap dikin. Ya di nav Osmanî de ne wisa? Erê, li Stenbolê ne, li paytextê ne ya jî li Wanê ne ya jî li Diyarbekirê ne, di nava kilîseyê wa de, di nava dêrê wa de beşek jî odeyek jî em bêjin jûrek jî kê ji çapxaneyê re veqetandine û di wir de kitêba bi zimanê xwe çap dikin. Lê wekî min gotî kurdan belkî îmkana wa, derfeta wa ya wê teknîkê jî çênebûye û belkî îhtiyacî jî pê nedîtine ji ber ku wekî min gotî ji berê ve tradîsyoneke wa, kevneşopiyeke wa a destxeta hebû ji xwe. Destxeta hebû. Em niha dibînin pirtûka ya yekemê ku çap bûye Dîwanî Belaxet e. Dîwanî Belaxet ku 1844 e. Yanî heya wê hingê yanî meriv difikire ku matbaa hebû, çapxane ve hebûn lê Osmaniyê jî dihate bikaranîn. Lê çima heya wê hingê acaba sedemeka girîng heye di ku 1844 de? Yanî lazim e em vê bêjin edebiyata kurdî ya klasîk kevintir e. Yanî îro ji bo zaravayê kurmancî eger em bibêjin em dikarin edebiyata xwe ya klasîk, edebiyata xwe ya nivîskî ji Elî Herîrî bidine destpêkirin ku ew jî sedsala pazdeha ye. Yanî kêmanî 600 sal, 700 sal dîrokeke edebiyata kurdî ya nivîskî klasîk heye. Bes ev daîma bi destxeta, bi desta hatiye zêdekirin, bi elîfbayê erebî hatiye zêdekirin. Wekî me got di sedsala nozdeha de êdî rewşenbîr fêm dikin ku bi destxeta ev îş çênabe. Çimkî destxet karekî zehmet e. Yanî tu mirovekî tu bi destan kitêbekê dinivîsî. Belkî tu dikarî di mehê de ancak kitabekê binivîsî bi destan. Çimkî zehmet e, wext jê re divê. Lê teknîka çapxaneyê de, di teknîka çapê de, matbeayê de tu dikarî di rojekê de hezar kitabî çap bikî. Û dinya pêş dikeve. Rewşenbîrên kurd yên wê dewrê berê xwe didine Ewropayê, dimeyzênin li Ewropayê çapxane heye, matbea heye, kitêbê xwe bi wî rengî çap dikin û hem kitêb arzantir dibin, Hem hejmara wan zêdetir dibe hem jî rehettir belav dibin. Tu kitêbekê zêde dikî ew tenê di kutubxaneya te de heye. Bes gava tu wê çap dikî hezar heb tu çap dikî tu dikarî belavî temamî welêt bikî. Loma dibêjin eger em dixwazin pêş kevin, eger em jî dixwazin wekî Ewropiya pêş kevin lazim e em jî kî vê teknîka çapxaneyê bi kar bînin. Osmanî, rewşenbîrê Osmanî jî vê dibêjin. Dibêjin êdî lazim e em jî kê çapxaneyeke xwe ava bikin û kitêbê xwe çap bikin. Loma li Stenbolê bi navê Matbaayî Amîre, matbaaya emperyal ya dewletê saz dibe. Di vê de gelek kitêb çap dibin. Ew kitêba ku me behs kir 1844 an de Dîwana Mewlana Xalid e. Esasê xwe de Mewlana Xalidê Neqşîbendî ye, ew bi xwe Kurd e, xelkê Başûr e û terîqeta wî Xalidîtî li Kurdistanê gelekî belav bûye, heta bi Endonezyayê belav bûye, gelek gelek tesîr li vê herêmê kiriye. Dîwana wî bi destê bi da li ser daxwaza padîşah di matbaaya fermî ya dewleta Osmanî de çap dibe. Wengê Abdulezîzê duyem, Abdulhemîdê duyemîn e. Abdul, Abdulmecîd me şaş Abdulmecîd e. Abdulmecîd li ser texte li paytextê ye. Dibêjin Abdulmecîd, Siltan Abdulmecîd padîşahê Osmanî ew bi xwe jî yek ji dilxwazê Xalidîtiyê bû. Ew bi xwe jî yek ji peyrevê Mewlana Xalid bû. Loma destûr daye ku di matbaaya fermî de Dîwana Mewlana Xalid çap bibe. Ev yekemîn kitêba kurdî ye ku di dewra Osmanî de çap dibe. Divê em vêna baş bizanbin. 1844. Yanî hêja em niha mesela ez em diaxifin ez vê yekê dibînim. Niha gelo nizanim kîja gencê me ya jî bavê me, bapîrê me yanî çiqa dîroka me dizanin. Ji ber wî jî bi rastî vê vê bernameyê ez gelekî girîng e ji bo min. Ji bo Kurda jî gelekî girîng e. Mala we ava ku hatin. Em mijareke wisa diaxifin. Ez gelekî kêfxweş bûm. Li nav me, li nav Kurda mixabin nivîs zêde belav nebûye û ewqas ewqas çî bûye wextekî bapîrê min daîma digot ya digot me digot qey bi kurmancî nivîs nabe. Allah Allah. Yani digotin qey bi kurmancî nayê nivîsandin. Çima? Çimkî nizanîbûn, perwerde nebû, kitêb nebû, kesî ji wan re nedigot lê îro êdî îro derfet çêbûne, çapxaneyê me hene, kanalê me hene, li zanîngeha beşê kurdî hene, lazim e êdî em ji rastiya xwe bibêjin. Edebiyateke me yê kurdî a nivîskî heye ku kêmanî 600 sal, 700 sal wextê wê heye. Dest xweş. Hêja min em ê werin ser çapxaneyên yên Îstenbolê lê bi taybetî ji ber ku cara yekem min li Îstenbolê ew çapxane vedibe lê çapxane li herêmê jî li Erzurumê vedibe cara yekem min. Wê de di wê demê de Erzurum dereka çawa bû ku wisa çapxane hate vekirin û pirtûka her wiha li wê derê çap kir? Piştî Tanzîmatê, piştî 1856 e dewlet biryar didê ku li hemû navenda matbaayê wîlayetê ava bike. Destpêka wê jî Erzurum e. Ne tenê li Erzurumê, li Erzurumê, li Mamuret-ul Ezîzê yanî El Ezîzê, li Diyarbekirê, li gelek bajara matbaayên wîlayetê çap dibin. Ji ber ku ew der navendê wîlayetê ne û Erzurum jî wîlayeteke mezin e bi rastî. Yanî van. Tune. Belê belê ji aliyê dewletê ve hatin naskirin girêdayî walîtiyê ne. Em îro dibêjin walîtî walî bajêr îdare dike. Ev jî ki matbaeyê wîlayetê ne girêdayî walî ne. Balkêş e di van matbaeya de kitêbên kurdî jî çap bûne. Mamoste baştir dizane û wê niha îzah jî bike. 1899 de li Diyarbekirê li Amedê yekemîn car kitêbeke zazakî Mewlûda Kirdkî a Mela Ehmedê Xasî çap dibe. Yanî ev çapxane çapxaneyê resmî ne, girêdayî walîtiyê ne, bes tê de kitêbên kurdî jî çap dibin. Belê. Mala te ava. Te em hatin qonaxeke gelekî xweş. Hêja mesela di wê demê de me behsa mesela mamoste Mesûd behsa wê heyamê kir, behsa wê rewşê jî kir. Cenabê te jî behsa vê yekê kir. Me gote ku li Erzurumê, li Amedê, li Diyarbekirê, li Erzîncanê jî her wiha çapxane hebûn. Cem ya yekemîn ew e ku malê wek bijî ya Bateyî, Mewlûda ku ya Zazakî ye, ew li wê der tê çapkirinê. Rewşeke çawa de tê çapkirinê û ev çawa bi zimanê Zazakî ku heya wê hingê jî çapeke bi vî rengî jî tune. Gama ku ma winenê pira Mela Ehmedê Xasî mewlîdê xwe çap keno, yanî ma destan de ma vajê nivîsê resmîyê ke ê ke mabênê çapxaneyê lîtografya û Dersadet yanî paytextê ê ke şinê yenê, ê nuştey zî ma destan dest ê. Yanî çapxaneya lîtografya zê ke Mesûtî zî behsê ci kerd, çapxaneyên dayê fermîya yê dewlet a. Û dewlet o dem de bi şeklê na mewlîdê ne mewlîdê kirdî. Mela Ehmedê Xasî bi mewlîdê xo bi o şekil a name keno. Yanî xo rê vano ez kird a û ziwanê mi kirdkî yo, mewlîdê xo zî mewlîdê kirdkî nano pa. 400 heb o dem de çapxane de mewlîdê kirdî yanî mewlîdê zazakî yeno çapkerden. Ma ewnenê pira ke O dem ra tepîya, yanî gama verên zek ma behs kerd, mabêndê zazayan de, mabêndê kirmancan de bi şeklê no matbaaya, kitabêk matbaa ke ameyê çapkerden zi vêşî vila nêbîyo. Yanî Mela Ehmedê Xasî mewlîdê zî çap bîyo, la ey la tepîya heta 1990 mewlîdê Ehmedê Xasî bi destxeta reyna amo vila kerden. Yanî rewşa ya zazakî jî her wiha weke rewşa ya kurmancî ye. Eynen, Wisa heman e. Sey pê Pêşî ye. destxet, paşî çapxane. La îşte uca de zazakî de çapxane de kitab çap bîyo la vila nêbîyo. Ey ra tepîya heta 1990 Mewlîdê Ehmedê Xasî reyna bi destxetana amo zêdekerden. Heta Zeynel Abidîn Amidî hîna Diyarbekir de bi destxeta bi şeklê fotokopya hîna Mewlîdê Ehmedê Xasî vila beno. No dima îşte Roşan Lezgînî û Weşanxaneyê Hîvda, Weşanxaneyê Nûbîharî nê Mewlîdê Ehmedê Xasî bi şeklê matbaa çap kerd û vila kerdî. Gama ku ma winênê pira o dem de rewşenbîrê kurdî yanî entelektuelê kurdan zafine bi kurmanc ê û Îstanbul de ca giroto nê merdiman zafine kitabê kurmancî çap kerdê. Yanî kitabê zazakî rê zaf ehemîyet nêdaw yanî êdî ke eşkeno biney vajo. Ê tayn merdimê ke zazay estê mesela zey Xelîl Xeyalîyê Motkî ya zey Ehmed Ramizê Lîceyî nê merdiman rê zî ya ci destan de nuşte çinê biyo, ci destan de kitab çinê biyo ke kitabê zazakî çap bikerê ya zî rasterast îna bi şeklêndo fermî vato ke yanî va kurmancî mîyan de kurdan de kurmancî hîna belav biya yanî hîna hera cayêndo hîra gêna. Yanî zimanê wek bêjê bazarê. Yê bazarê yanî. Yanî bazarê ma guneyê pira o dem de masa ê baban ê babanzadeyan Tayn kitabê soranî zî çap kerdê. La her tim kurmancî yanî zazakî nê pazarî ra bêpar mendo. Acaba wêgê mesela Elî Celadet Elî Bedirxan mala Bedirxaniya hebû mesela di desthilatdariyê de jî cihekî girîng digirtin ji ber ku hem beg bûn, axa bûn, pêşengê kurda bûn yanî wek bêjin li pêşiya zazaya bûn ez wisa bêjim. Acaba sedemek heye ku zaza jî cihê xwe negirtin di vê warê de ya jî hejmarek Pir kêm bû. Celadet Alî Bedirxan kovara Hawar de tenya yew nuşteyên do Zazakî esto. Mihemed Elî Ewnî Efendî nuşto bi nameyê Laj Hemê. Belê. Celadet Alî Bedirxan prosesê çapkerdişê Mewlîdê Osman Efendî ra behs keno vano ke ez zaf geyra va mintiqaya Sêwerek de yew mewlîd esto lê ez geyra nêgeyra mi o mewlîd peyda nêkerd. Yanî pê mewlîd orte de esto. Ma zanê mewlîdêk nuşiyaw lê mewlîd çinyo orte de. Ev Celadet Elî Bedirxan dibê. Celadet Elî Bedirxan dibê. Celadet Elî Bedirxan vano uca de yew mela esto. Mela maya ci Sêwereg ra îşte birayê mi Dêrşewî. Vano mi ey rê va ke ya mewlîdê esto ti eşkenê mi rê biwanê. Va ey va yaw senî nêeşkena mi ez berdo ez ezbere eşkena to rê biwana. Va çimê melay zaf zeîbî û umrê ci vîyartbî, ay semed ra vano zaf bawerîya min bi ey nîyamê. O mabeyn de Mihemed Elî Ewnî Efendî, o ki ma va Hawar de nuşteyê ci esto, bi ey a kewno têkilî û Mihemed Elî Ewnî Efendî mewlîdê Osman Efendîyê destxetê ci Celadet Elî Bedirxanî rê şiraweno. Celadet Elî Bedirxan vano mi ezbero ki çiyo ki mi ê melay ra girot û mewlîdo ki Mihemed Elî Ewnî Efendî mi rê şirawit vano mi ard têhet, vano mi yew mewlîd emen kerd û o mewlîd 1933 de çapxaneyê Tereqî de çap keno bi ma vajê întişaratê Hawar de yanê emin de bindê Hawar de. Ma ewnênê pira yanê o dem de milet waşto eslê xo de kitabê zazakî çap bikerê, zazakî mîyan de matbaayê de bêro çapkerden û weşangerîya kurdî mîyan de kitabê zazakî bibê la çi heyf ke zazakî nêameya nuşten. Yanê nêame nuşten o semed ra zî bêpar menda. Belê. Rewşa Zazakî her wiha di wê demê de me behsa vê yekê jî kir, me behsa Hawarê jî kir, me behsa wek bêjin kovara jî me behs kir. Di wê demê de ji xeynê mewlûdê çap bûne mesela rêzikek heye. Yanê Mela Ehmedê Xasî ma va kitabo yewin o, Osman Efendî kitabê dîyin o. Li o mabên de heta 1960 ma vatê qey kitabêk nîyano nuşten. Lê embazê ma Bîlal Zîlanî nebe kitabên do raro raşt û me'lûmatî dînîye di kitabî peyda kerdê. Nê kitabî 1940 de ameyê nuşten. Maşallah. Nê kitabî destxetî yê, newe peyda bî. Yanî newe hîn newe ê do çap bibê, çap bî ji weşanxaneyê Vateyî nê kitabî zey kitab ya zî çap kerdî. No tezey kitab ya zî çap kerd. 1940 de raro raşt yanî kitab bi xo kitabên do aqîdename o. Yanî aqîdaname bi şekilêko manzûm ameyo nuşten. Mela Mihemedî nuşto. Bi zazakî hatiye nivîsandin. Bi zazakî yo. Belê. Zazakî ameyo nuşten. 1940 ê kitabî ameyo nuşten lê heta 2005 ma vajê xebera ma nê kitabî ra çinê bî. 1960 de Şêx Selahaddînî bi nameyê Beyatname yew kitabêk nuşto. Dedî hîrê rîpelî çiyêk o. Ma vajê ke wîrdê ke murîdê Şêx Selahaddînî ganî bikerê ê bi destxeta nuştê. Belê. O kitab, o beyatname zî bi destxeta heta nika amebî zêdnayen. Lê reyna mamosta Malmîsanî zî o redakte kerd û kovara Vateyî de o zey beyatname mîyandê kovara Vateyî de çap kerd. Yanî zafine kitabê zazakî bi destxetan ameyê zêdekerden. Heta çi wext? Heta 1963 roja newê di nuşteyê zazakî reya verên ameyê çap ro, bi herfê latînkî, bi alfabeya Bedirxanî ameyê çap ro. Badê coy reyna bêvengîyêk esta, 1977, 78 heta roja welat. La bi destê, bi destpêkerdişê tîrêjî 1979, 79, êdî ma vajê ke zazakî bi tesîrê klasîkî ra rao û seba zazakî dewrêko modern dest pê kerdo. Belê. Ev gelekî girîng e, ji ber ku tîrêj wek bêjin dewrekê xilas dike, dewreka din her wiha dest pê dike ku vegerê de her wiha em ê behsa tîrêj jî bikin. Çêdibe cina mamoste mala te ava. Hêje me behsa hinek di dewra kir, dewra Osmanî de yên zazakî. Me behsa dîwanê belaxet jî me kir. Lê ca piştî wê ku pirtûka duyemîn heye ew jî Încîl e. Yanî ca bi zimanê kurmancî ye wek bêjin. Yanî ev tesîreke çawa ye yanî hem bi Încîl di wê serdemê de jî didî kurd baweriya wan ya îslametê gelekî girîng bû, hişk jî bû û ca Încîlekî çap kirin. Çawa ev çêbû? Gava di wê dewrê de yanî min xisûsî beşek ji bo wan amade kir. Çimkî ew kitêb bi destê mîsyoneran têne amadekirin. Yanî gava min tasnîf kir, min got kitêbên ku bi destê rayedarên dewletê hatine çapkirin. Mesela ew Dîwanê Belaxet, Dîwana Mewlana Xalid bi destê dewletê tê çapkirin li Stenbolê. Peyra El Hediyetül Hemîdiye ferhengeke kurdî-erebî heye, ew jî dîsa li Stenbolê ji aliyê rayedarên dewletê ve tê çapkirin. Piştî meşrûtiyetê gava em dimeyzin êdî rewşenbîrê kurd dikevine dewrê de êdî ew kitêba çap dikin, ew kitêba derdixin wekî Xelîl Xeyalî Elîfbaya Kurmancî çap dike. Îca qenaleke dî heye di wê dewrê de ji bo weşangerê ku mîsyoner. Tu zanî mîsyoner ew kesê ku baweriya xwe belav dikin. Vê ji xwe re mîsyonek, wezîfeyek dibînin, dixwazin dînê xwe, baweriya xwe belav bikin. Ew mîsyoner têne nav Osmanî jî. Li nav Osmanî jî, li tevayê Osmanî jî kar dikin, propagandaya xwe dikin, mîsyoneriya dînê xwe dikin û têne Kurdistanê jî kê. Gava têne Kurdistanê bi wê wesîleyê Încîlê, kitêba pîroz, tercumeyê kurdî dikin. Bes balkêş e wan Încîla wan wergera ne bi herfê erebî çap dikin bi elîfbaya bi herfê ermenkî çap dikin. Gava mirov dibêje çima? Yanî di nav kurda de xwendineke bi herfên ermenkî nîne. Çimkî kurd em dibêjin piranî misliman in, perwerdeya medreseyê bi herfê erebî ye. Kurdekî ku xwendina wî hebe jî ji xwe xwendina wî dîsa bi herfê erebî ye. Bes ev Încîl bi elîfbaya ermenkî ne. Çima? Çimkî dibêjin, dibêjin esasê xwe de ev mîsyoner hedefa we, armanca we pêşî er ermeniyên katolîk û ortodoks in. Yan çimkî ev mîsyonerê protestaniyê ne, dixwazin wan ermeniyê katolîk û ortodoks bikin protestan. Yanî wan. Yanî ew bi xwe kurd in? Ê ê ermeniyê ku katolîk û. Ne, ne kurd in. Yanî wekî nijad ermenî ne û wekî dîn jî xirîstiyan in. Ya mesele îşte di wir de mesele diteqinê. Mirov dibêje madem ermenî ne, madem ziman çima nexwe Încîl çima bi kurdî? Çunkî dibêje ermeniyên Kurdistanê ji kurdî pê ve ziman nizanin. Erê ermenî ne, zimanê wa hene, miletekî cuda ne bes zimanê wa jiyanê, zimanê wa axaftinê tenê bi kurdî ye. Loma van Încîle tercumeyî kurdî dikin lê bi herfê ermenkî çap dikin ji bo ermeniyê kurdî axêv. Yanî ew jî tê sala 1856 e. Ya pêşî wê salê de peyrê jî dewam dike. Yanî di vê dewrê de me qedere 11 kitêb, 11 kitêb bi destê mîsyonera, mîsyonerên amerîkî û îngilîz in zêdetir, ji ber ku protestaniyê belav dikin, 11 kitêbên kurdî bi destê wan hatine çapkirin. Ji van 11 piranî bi bi alfabeya ermenkî ne. Tê de wergerê Încîlê hene, îlahiyên xirîstiyaniyê hene, kitêbeke alfabeyê heye, ferhengeke kurdî-ermenkî heye. Sê hebê dawiyê dîsa wergera Încîlê ne bes bi elîfbaya erebî ne. Yanî tev di warê dîn de hatine nivîsandin. Belê, çimkî ji ber ku armanca we ew e, ji ber ku ew mîsyoner in, mîsyona we, wezîfeya we belavkirina baweriya xwe ye. Loma jî kitêbê xirîstiyaniyê, Încîlê, îlahiyên xirîstiyaniyê tercumeyî kurdî dikin û belav dikin. Birêz Mesûd, na heyat çi çaxî dewam dike ev pirtûkên yên xiristiyaniya? Heta dawiya Osmanî dewam dike. Mesela ya dawî 1922 a de em dibînin bi elîfbaya erebî bi kurdî wergera kurdî ya Încîlê heye. 1922 û ji xwe salekî şûn de jî ji xwe dewleta Osmanî diqedê, cumhuriyet ava dibe, dewreke nû dest pê dike û êdî ew xebat jî disekinin. Yanî heya wê hingê 22 doya xebatê xwe dewam kirine. Li Kurdistanê dibistanê we hene, li Elezîzê, li Diyarbekirê, li Erzurumê dibistanê mektebê mîsyonera hene. Wê hingê di dema wê hingê de yani heta 22 doya çapxane jî hene li herêmê? Xisûsî çapxaneyê we hene. Yani li herêmê? Belê, belê. Mesela li Elezîzê mesela kitêbên xirîstiyanê mesela anha navê tê bîra min Yerkaranê Kurmancî. Yerkaran tê maneya îlahî ye. Yani îlahiyên bi Kurmancî li Xarpêtê çap dibe. Çimkî li Xarpêtê mektebeke wey zaf mezin heye û di nava wê mektebê de beşek jî matbaa ye, çapxane ye, kitêbê xwe li çapxaneya xwe de çap dike. Ez ê pirseke taybet bipirsim. Niha yanî di wê demê de Osmanî ma misliman bû. Yanî xîlafet hebû, halîfetî hebû û bi piranî jî ê ku di nav Osmanî de bûn erê gayrî-muslîm hebûn lê hejmareke hindik bû yanî ne ku hejmareke mezin bû yanî. Di wê demê de Osmanî çima astengiyê di vê warê de dernexist? Yanî Osmanî acaba talûkeyeka bi vê rengê nedidît ya jî serbest bû her tişt? Yanî gelek sebebên vê hene. Yek jê ew mîsyoner di bin parastina dewletê mezin de ne. Mesela navê komeleke wan American Bible Society dibêje. Yanî komeleya kitêba pîroz a Amerîkê. Yek jê mesela English Foreign heye. Mesela ji bo Îngilîzî. Yanî esasê xwe de ev mîsyoner di bin parastina dewletê mezin de ne. Wekî Amerîka, wekî Îngilîz û loma ji bo ji ber ku di bin parastina wan de jî dewleta Osmanî zêde jî nikare mudaxaleyî wan bike. Lê sînorekî wiha ji wan re daniye, gotiye baş e hûn propagandaya xwe dikin. Xirîstiyaniyê belav dikin, hûn dikarin belav bikin bes hûn nikarin mislimanekî bikin xirîstiyan. Yani hûn îca loma min got ev esasê xwe de ew mîsyoner tên, esasê xwe de mîsyoneriyeke navmezhebî ye. Yani ermeniyên katolîk û protestan, katolîk û ortodoks dixwazin bikin protestan. Esasê xwe de di nava xirîstiyaniyê de, di nav mezhebî mîsyoneriyekê dikin. Bes lazim e em nîşeyekê li vir deyin. Gava têne Kurdistanê du cumeta dibînin, du koma dibînin, yek jê elewî, Yek jî êzidî. Di raporê we hene dinivîsin dibêjin yahu li vê dê li vê mintiqê elewî hene û êzidî hene misliman wa wekî misliman qebûl nakin wa wekî di nav cimeta xwe qebûl nakin û dewleta Osmanî wa wekî dînekî cuda jî nahesibênê yani hema bêje di navbeynê de mane. Ne misliman we qebûl dikin ne ew jî kê dibêjin em dînekî me yê cuda heye. Dibêjin em dikarin di nav we de xebatê bikin. Û balkêş e ew mîsyonerê ku têne Kurdistanê xisûsî li ser Êzidiya û li ser Elewiya mesela xebatê xisûsî dikin. Ji ber ku dibêjin em dikarin we qezanc bikin. Yanî mînak hene pirtûk ya jî kovar ya jî rojname ji bo Êzidiya ji bo Elewiya derketine? Xisûsî ji bo wana nîne bes li ji xwe mintiqa ku kar dikin ew e. Mesela Elezîz, Xarpêt nêzî Dersimê ye. Li Dersimê xisûsî xebat dikin û dîsa em dimeyzênin li Başûr gava xebat dikin rastî Êzidiya tên û li ser wana rapora amade dikin dibêjin li vê dê cimeteke cuda heye ne wekî mislimanan e cimeteke cuda ne û eger em di nav wan de kar bikin xizmet bikin em dikarin we qezenc bikin. Belê, çikî gelekî balkêş bû ev. Ji ber ku di wê di wê heyamê de jî heta vê van salên dawî jî tê Êzîdî hê jî li Tirkiyê nava Tirkiyê de sînorê Tirkiyê de Mêrdînê, Batmanê di wan derê de hebûn. Heta bi Şengalê jî kê cimeteke mezin a Êzîdî hene. Vê demê de ew zî heye yanê Încîlekî Zazakî zî dibe behsa wan dikin dibêjin Încîlekî Zazakî heye. Lê em rastî wî Încîlê nayên. Di arşîva de tê behskirin dibêjin dîsa heman mîsyoner e. Tu zanî mîsyoner wezîfeyeke we ev e ku Încîlê, Kitêba Pîroz, tercumeyê hemû zimanên cîhanê bikin. Bi kurmancî jî heye, bi soranî jî heye, bi mukrî jî heye. Wekî mamoste gotî di arşîvê de belge heye ku Încîl tercumeyê zazakî jî bikirine bes heta niha me nusxeyeke wê nedîtiye. Belê xebat her wiha didomin ji ber ku belkî ew zazakî ew nusxe belkî peyda bibe Belkî hinek tiştî ronî bibin, dem ronî bibe wê hingê. Yanî Mesûdî behsê Dêrsimijan û mabêndê înan di faaliyetê em bêjin faaliyetê mîsyonerî kerd. Ay semed re yanî uca beno ke seba ê Dêrsimijan ya seba ê Zazayan encî Încîlê ku ewnayn bêro çapkerden. Lê Osman me vajî Osmanî nêvradano ke Încîl mabêndê memleketê xwe de vila bibo. Belê. Hêja em em li tîrêjê me rawestgeha xwe wek nuqteya xwe li me danîbû. Tîrêj em dibînin ku sala 1979 de balkêş e li Îzmîrê dertê wek kovarekî. Berkem Bereh roj wek Rojin Bernas her wiha Malmîstanê jî her wiha dûr de Arjin Arî jî dûr de wek bêjin xebatê dikin. Çima tîrêj girîng e ji bo Zazaya? Çunki bi tîrêj ya piya êdî demo klasîk qedêno demo modern dest pê keno. Yanê verê co me vajê roja newe di 1963 de di nuştê ma vajê di nivîsê zazakî ameyê çapkerden. Lê ma winînê pira ê reyna zî ê nuşteyêk ameyê çapkerden nuşteyê folklorîkî yê. La verê coy ma vajê Malmîsanij, mamosta Malmîsanij jî Özgürlük Yolu ya Devrimci Demokrat Gençlik de nuşteyê ci estê. La bi hawayêko sîstematîk bi tîrêja dest pê kerdo. Yanî tîrêj ma vajê ke yew rêxistinî ra paştî girota, lê gama ke ma winêne pira nuşteyê ke mîyandê tîrêjî de qet bi eleqeyê xwe bi çiyêke çin o û hem hîkayeya modern hem şîîra modern seba zazakî vana, seba kirmanckî vana bi tîrêj ya dest pê kerdo. Tîrêj rasterast zaf dewam nêkerdo. Yanî hîrê hûmarê ci Îzmîr de vijîyay, badê darbey Humara çarin Swêd de, Stockholm de vijiyaya. Stockholmê. E. Û mamoste Malmîsanijî yanî goreyê min rolê Celadet Elî Bedirxanî Hawar de çi çû, bi o şekla, bi o fikra Tîrêj de xebat kerdo. Yanî gama ku ma winînê Celadet Elî Bedirxanî miyandê kovara Hawar de bi des heb nasnameyana, naznameyana, nameyê mustearana nuştey nuştê. Ya ge-ge vato Tawus Parêz, ge-ge vato îşte niza çi falan bi des heb naznameyana nuştey nuştê. Mamoste Malmîsanij zî Tîrêj miyan de hîrê çar naznameyê ci ma tesbît kerdî. Mesela xo rê vano Rojan Barîçek, xo rê vano Dewij, xo rê vano Mehmet Malmîsanli. Min girîngîya kovara Tîrêj kotî ra yena? Girîngîya kovara Tîrêj ma vajê ke ma verê cû zî va edebîyato klasîk yanî demo klasîkî qedînena demo modern ê û kovarê ke badê coy vejîyayê zek ê ke kovarê ke dîaspora de vejîyayê Hêvî, Armanc kovarê ke badê coy vejîyayê ma vajê zey Vate ya, Bîr û War ya heme bingeyê xo eslê xo de ji Tîrêj ra gênê. Heta Ke eşkeno vajo ke mabênê Tîrêj û Vateyî de hewtês serrî estê ke heta heştês serrî estê. Vate zî bi mîsyonê Tîrêjî hereket keno. Lê mabênê de jî no ferq esto, Tîrêj de nuşteyê kurmanckî zî estê. La Vate de nuşteyê kurmanckî çin e, tenya bi zazakî yeno nuştin. Ew em dibînin hêvî jî ew me behsa hêvî kir, ew jî salek ez barim pêşiya ew jî Stockholmê ez barim dertê Swêdê. Swêdê dertê ew jî. Wek bêjin kovar gelekî girîng in lê di pêşiya wek bêjin yanî li pey tîrêjê rojname hene di wê heyamê de? Yanî rojnameyê estê. Rojnameyê 1900. Yanî yê bi zazakî bi taybetî? Nê. Nîne, ne wisa? Yanî rojnameyê zazakî eke ma qalê seranser rojnameyo zazakî bikerê, ganî ma behsê Newepelî bikerê. Lê heta Newepel, ma vajê ke 1977, 78 badê Roja Welat ra tepîya 1991 rojname, bi nameyê rojname, rojnameyêko vijêno la tenya rojname hûmara xo ya prowayî vejeno. Yanî nêkewno weşan, testê xo tenya yew hûmar vejeno û yanî goreyê ke vajin a rojname o hûmara ci ya prowayî zî yanî heta hîrê hezarî çar hezarî vanê ke ameyo weşanaye. Lê heta 2011, 2012 heta Newepelî kirmanckî yanî zazakî mîyandê kovaran de mîyandê rojnameyan de ca girewto lê rojnameyeko seranser bi kurmanckî bi zazakî vejîyaw çin yo. Heya Newepelî. Heta Newepelî. Newepel zî nika heya heta nika zî weşanê xo dewam keno. Ez xelet nêba hûmara ci ya newa û newî vejîya, hûmara ci ya seyin a do newe bivijîyo. Ew ci her roj dernayê ba her. Verê coy yanî edîtorê ci û redaktorê ci kek Roşan Lezgîn o. Verî ma vajê perîyodê ci yo weşanî pancês rojan ra reyêk bî. Nika o perîyod vurna û kerdo meng ra reyêk. Meng ra reyêk vijêno heta nika zî newa û new hûmarê ci vijêno. Ev jî sedema ji ber ku xwînerên yên bi zimanê zazakî derketin holê îdî fehm kirin ku rojname hene. Ez bawer im mesele ev e yanî ji ber ku 50 hate mehekî. Yanî o zî esto meseleyê madî zî estê. Yanî madî ma vajê ke ci peynî de kesêk çin o ke ci rê paştî bido cin hetê madî ra ci rê paştî bido ay semed ra û ganî ma behsê eminê zî bikerê yanî 2000 ra tepîya ma vajê welat piçekî emin azadî virazîyên. 2009 ra tepîya zanîngehan de beşê kurdolojî abîyay ke ma bi xo zî beşê kurdolojî de zey asîstanî xebitênê. No mabênê wendekarê zazayan me wendekarê kurmancan de ma vajê ke îwmeyêk viraşt. Êdî verê coy kitabê ke tenya yew çap bîyê, yew rey çap bîyê û badê coy çap nêbîyê, çapa xo na diyin hîrêyin viraşt. Û zey weşanxaneyê Roşna weşanxaneyê abîyay. Û zey Şewçilaya û zey Newepelya kovar û rojnameyî vijîyay meydan. Û newe kovara ma esta, kovarênda piçekî goreyê kovarandê bîna akademîk a, kovara Ewro vijîyê. Yanî mabênê wendekaranê master û doktorayî ra. Ana kovara Ewro yek li Herêma Kurdistanê jî dertê. Ev cuda ne. Ne wisa kovara Ewro? Nê, êna zazakî ya. Zazakî. E, seranser zazakî ya û tayn goreyê kovaran de ma vajê ke Vate emindê xo de ma vajê perîyodê xo de emindê xo de yelpazeyê emindê xo de weşanên folklorîk nuşteyanê folklorîyan rê ca dano, nuşteyandê rexneyan rê ca dano, ma vajê nuşteyandê ê bînan rê ca dano. La kovara Ewro ma ma vajê polîtîkayê xo nê weyşanê kovarandê bînan ra. Mesela Şewçila rasteraşt şîîr û hîkayeyan rê. Xusûsen zî gerek ganî kes Şewçila ra seba cinîyan ser o nuştoxanê cinîyan ser o Şewçila tesîrêko zaf baş kerdo. Yanî bi Şewçilaya pîya panc-şeş hebî cinîyê nuştoxî vejîyay meydan ki heta nika hîrê-çar kitabê her yew hîrê-çar kitabî nuştê. Yanî Şewçila tesîrêko ewnayin kerd. Kovara ma ewro piçekî goreyê ê bînan, goreyê kovaranê bînan piçekî akademîk a û ma vajê ke taynek na wendekaranê master û doktora rê xîtab keno. Belê. Hêjayê min me wek bêjin hem bîbografîya wan me gelekî xweş ez bawer im temaşevan jî gelekî xweş fam kirin rewşa zazakî çawa bû heta heta tirêjê tîrêjê di vê demê de ew kesên di xebatên zazakî de jî ew kes jî gelekî girîng e divê em behsa wan jî bikin. Vekirê de ez ê gotinekî bidim te dema xwe baş bikar bînin. Hêjayê me behsa pirtûkên yê mîsyonera kir. Pirtûkên di dema Osmanî de yên desthilatdariyê jî derxistine hene. Bi taybetî yanî girîngiya wan çi ye yanî ya jî em bêjin navaroka wan çi ye ew kes ew ê çap bûne ji desthilatdariyê. Na tiştekî zaf muhîm e di sedsala di modernîzmê de çapxane tiştekî roleke wê muhîm heye û tiştekî muhîm e ku ku di dewreke zû de hê di sedsala nozdeha de Kurd jî kê bi girîngiya matbaeyê hisiyane fêm kirine ku ev dewr ne dewra destxeta ye êdî dewra çapxaneyê ye dewra teknîkê ye lazim e em jî vê bi kar bînin. Xelîl Xeyalî rasterast bêne Xelîl Xeyalî rewşenbîrekî gelekî muhîm e bi rastî Ew bi xwe ji Motkiyê ye û bi eslê xwe Zaza ye. Lê zêdetir hemû nivîsê wî bi kurmancî ne, di Rojî Kurdê de, di Hetawî Kurdê de gelek nivîsê wî hene. Dibêjê, dibêjê şairê me nehatine naskirin. Çima? Çunki dîwanê we, berhemê we nehatine çapkirin. Eger bihatane çapkirin, belav bûbûyane, wê dinya alem bizanibûyane ku şairê kurda jî hene, Edebiyata kurdan jî heye û tu kesî jî nikarîbû bibêje ma kurdî jî ziman e, ma edebiyata we heye. Yanî li hemberî me nikarîbûn zimandirêjiyê bikin. Balkêş e ku di destpêka sedsala bîsta de rewşenbîrê kurd ev fêm kiriye û ketiye nav tevgerê de. Wekî me gotî 1844 e dest pê dike lê pêşketina wê, zêdetirbûna wê piştî meşrûtiyetê ye. 1908. Yanî çima pêşketina wê di wê meşrûtiyetê ji ber ku asahî dibe? Azadî çêdibe. 1980 de rejîma dewleta Osmanî diguherê, ew ji ji otoktoniyê, ji monarşiyê derbasî meşrûtiyetê dibe. Yanî padîşah dîsa li ciyê xwe ye lê li kêleka padîşah parlamentoyek jî heye. Azadiyeke çapemeniyê, azadiyeke fikr û ramanê jî çêdibe û kurd jî ke, rewşenbîrê kurd jî ke ji vê azadiyê sûd werdigirin, çi dikin? Komeleyê xwe ava dikin. Wekî Kürt Teavün ve Terakkî Cemiyetî, wekî Hêvî Kürt Talebe Cemiyetî, bi vî navî wekî Kürt Neşrî Maarîf Cemiyetî komeleya ji xwe re ava dikin û ev komele hemû jî vê dibêjin. Dibêjin lazim e em Kurda perwerde bikin, bi zimanê xwe kitêba çap bikin, bi zimanê xwe rojname û kovara derbixin da ku zimanê me pêş bikeve, zimanê me neyê ji bîr kirin, em jî kê nasnameyekê ji xwe re ava bikin, em jî bibin miletek. Çimkî di vê dewrê de hişyarbûnek heye. Di nav Arnawuta de, di nav Ereba de, di nav Tirka de, di nav Ermeniya de hişyariyeke netewî heye. Hemû dixwazin hişyar bibin, nasnameyekê ji xwe re ava bikin, Kurd jî kê dixwazin nasnameyekê ji xwe re ava bikin. Yanî di wê demê de dema meşrûtiyetê de Erê. Naveroka wan çi ye? Naveroka bi piranî yanî. Yek jî em dikarin eger em dabeş bikin pêşî Kurd gava derfeta çapxaneyê ji wan re çêdibe pêşî klasîkên xwe çap dikin. Wekî dîwana wekî yek jê dîwana Mewlana Xalid yek ji klasîkên kurdî ye. Dîwana Melayê Cizîrî yek ji şaheserên edebiyata kurdî ye. Mem û Zîna Ehmedê Xanî dîsa yek ji şaheserên edebiyata kurdî ye. Nehçul Enama Mele Xelîlê Sêrtî hakeza. Eqîdeya Îmanê ya Ehmedê Xanî hakeza. Ev hemû jî kê berhemên klasîkên kurdî ne. Di medreseyê kurda de herî zêde ev kitêb têne xwendin. Loma jî kurd gava ew îmkana çapxaneyê ji wan re çêdibe pêşî klasîkên xwe çap dikin. Lê ji xeynî klasîkan kitêbên nû yê têlîf jî hene. Yek ji vana em karin bibêjin Elîfbaya Kurmancî ya Xelîl Xeyalî. Xelîl Xeyalî zêde zêde girîngiyeke mezin didê zimên. Yanî me got dixwazin nasnameyekê ji xwe re ava bikin. Xelîl Xeyalî di vê avabûna nasnameyê de zimên dideyne navendê. Kîja sal e? 1913, piştî meşrûtiyê. Piştî meşrûtiyê tê, çima dibêje em dixwazin nasnameyekê ji xwe re ava bikin, em dixwazin miletê xwe hişyar bikin, di vê hişyariyê de, di vê nasnameyê de jî navend, orjîn wê ziman be. Em ê li dora zimanê kurdî bicivin. Çimkî gava em dibêjin zimanê kurdî, kurmanc jî hene, zaza jî hene, soran jî hene, goran jî hene, hewraman jî kê hene. Yanî hemû zaravayê kurdî Hemû lehçeyê kurdî di bin banê kurdî de dicivin û Xelîl Xeyalî bi xwe yek ji wan kesê ku dixwaze hemû miletê kurd di bin banê zimanê kurdî de li hev bicivîne. Me got Elîfbaya Kurmancî kitêbeke perwerdeyê ye çap dike. Wekî din şairê me, şairê me yê nûjen çêdibin wekî Evdirehîm Rehmiyê Hekarî. Ew bi xwe şairekî gelekî mezin e, kurdiyeke wî gelekî xweş heye. Bi navê Gaziya Welat Sê heb dîwanê wî di vê dewrê de çap dibin. Gaziya Welat bi tarzeke nûjen, bi tarzeke modern helbestê kurdî dinivîsê û wan helbestê xwe jî di çapxaneyê de çap dike wekî şairekî modern û belav dike. Ez bawer im yanî di warê şanoyê de cara yekemîn ew jî wek. Yekemîn şanoya kurdî bi navê Memê Alan, Evdirehîm Rehmiyê Hekarî dinivîsê. Ew di kovara Jînê de du beş Tê weşandin, di kovarê de pêşî tê weşandin, bayre wekî kitêbeke musteqîl jî tê çapkirin. Mesela ev tiştekî muhîm e, em behsa edebiyata kurdî ya modern dikin. Edebiyata kurdî ya modern di vê serdemê de dest pê dike. Mesela şano, şano ne aîdê edebiyata klasîk e. Şano bi xwe aîdê edebiyateke modern e. Û Evdirehîm Rehmî radibe cara pêşî nimûneyeke şanoyê, piyesê bi kurdî dinivîsê. Nexwe em dikarin bibêjin ku êdî edebiyata kurdî ya modern jî dest pê kiriye. Ev serdem, ez dixwazim daîma di hemû axaftinên xwe de binê vêna xêz bikim. Kurd li aliyekî ve ji li klasîkên xwe xwedî derdikevin. Melayê Cizîrî red nakin, Ehmedê Xanî red nakin. Li aliyekî ve li ji klasîkên xwe li klasîkên xwe xwedî derdikevin, wan çap dikin, lê qenaleke dî ve jî kê edebiyateke xwe yê nûjen, edebiyateke xwe yê modern diafirênin. Ev her du bi hev re dimeşin û ev her du jî dîsa di vê dewrê de bi Rewşenbîrên Kurdên Osmanî yê wê dewrê de vî karî dikin, bi riya çapxaneyê, bi riya kovar û rojnameya û kitêba vî karî dikin. Saet xweş. Gelekî girîng bû em hatin ser Ebdurehîm Rehîmê Hekkarî ji ber ku şanoya kurdî jî ji wî dest pê dike. Me bernameyeke her wiha me ser şanoyê çêkir me gelek behsa Ebdurehîm Rehîmê Hekkarî jî kiribû. Dema me hindik maye em dema xwe baş bikar bînin. Wek axaftina dawî ez ê bidim Kekê Murad ez ê bidim te Mesûd. Lê hinek pirs jî hatine ez hez dikim van pirsa jî ji we bipirsim. Niha li Stockholmê, Swêdê mesaj mesaj hatine ez hema mesaja bi li ez û bes ji we re bêjim. Bi zimanê zazakî dibêje li Ewropayê heya wê demê yanî dema ku me behs kir ya nû demê. Li Ewropayê baş e dibêje ku heye kekê Fatîh vîna gotiye ji Stockholmê heya wengê li Ewropayê ya jî li dereka dinê rojnameyeke zimanê zazakî derketiye gelo dibêje. Rasterast yanê pirsên de zaf baş bi yanê ez bi xwe zî qayila behsê yî bikerim. Badê darbeya 80 rewşenbîrêk, entelektelêk awtara welat ra barê kerdo şiya Ewropa. Îna 1996 de bi nameyê Grûba Xebata Vatey Xebatêk yanê grûbek ava kerda. Na grûba xebata vatey ser standardîze kerdişê lehçeya zazakî xebitêna. Û na grûba xebata vatey hîn zî xebatanê xo dewam kena, nezdîyê 21 serro na xebata xo dewam kena. 1997 de yanê kombîyayîşê xo nê diyîn de na grûba xebata vatey qerarê gêna ke vana ma êdî xebatê ke ma yê kenê ma zey kovarê de çap bikerê. Û 1997 de kovara Vatey awa bena. Kovara Vatey nezdiyê 20 humarê xo hem Swêd de hem Îstanbul de çap kena. Humarê xo na 21 ra tepîya tenya Îstanbul de Weşanxaneyê Vateyî de çap kena. Weşanxaneyê Vatey heta nika nezdiyê 100 kitabê zazakî çap kerdo. Û Grûba Xebata Vatey giraneya çiçiya ser standardîzekerdişê zazakî xebitêna. Mabênê na grûb tu ma vajê ke zey Mamoste Malmîsanijî, zey Munzur Çemî, zey Îhsan Esparî, zey Heyder Diljenî hîna ê ke Ewropa de ronişenê û ke ageyrayê welat, nika welat de unîversîteyan de ya cayan de bînan de zey nuştox ya hereket kenê estê. Yanî esta xebatê zaf giranî estê. Belê. Hêja min me wek bêjin rexneyekî ji me re hatiye. Ez wê rexneyê jî ez bi lêv bikim. Dibêje di dema we behs kiriye ku me behsa pirtûka yekemî Dîwanê Belaxet kiribû, kekê wek bêje mamoste Esker ji me re şandiye dibêje di wê pêşiya Dîwanê Belaxet de dibêje li Ewropayê pirtûk çap bûne dibêje. Yanî dibêje ne yekemîn e ku ya çap kirî. Vêna divê em rast bikin ji ber ku me behs destpêkê de ji me gotibû. Lazim e ne esas Me gotibû di dema Osmanî de di sînorê Osmanî. Sînorê xwe de nexwe nexwe li Ewropayê nexwe em nexwe lazim e em behsa ferhenga Garzonî bikin. 1787 de li Romayê ferhengeke Kurdî çap dike Garzonî. Lê yanî rojhilatnas, şerqiyatnas gelek xebatê li ser Kurdî, Kurmancî jî li ser Zazakî jî gelek xebatê we hene. Wekî Garzonî, wekî Lurch, wekî gelekî di Oscar Mann û gelekê dî. Lê ji ber ku bername zêdetir li ser Osmanî bû me ev nekê got. Çunkî ew dîwana Mewlana Xalid bi navê Dîwana Belaxet li Stenbolê di nav sînorê Osmanî de û bi destê destûra dewleta Osmanî çap bû. Loma me wekî yekemîn ew behs kir. Saet xweş. Ev vênakî em bêjin hêjayê min ji ber ku ew jî li Almanyayê her wiha vêna ji me re got mala wî ava. Me xwest ku. Em sînorek ji xwe re deynin ji ber ku em sînor ji xwe re deynin ku li Ewropayê her wiha li Moskovayê li li Balkana jî gelek pirtûk derketine bi vî rengî lê xebatên yên zêrîn jî ez bawer im lê di nav Osmaniya de. Eger di wî çaxî de mesela mamoste Eskerê Boyik ji me çêtir zane ew bi xwe Kurdê Qafqasyayê ye mesela Alexander Jaba heye. Alexander Jaba sala 1860 de tê Erzurumê dîsa bi sedan destxetên kurdî berhev dike û dişiyêne Saint Petersburgê. Anha li Enstîtuya Saint Petersburgê bi hezaran rûpel destxetên kurdî hene. Klasîkên kurdî, folklora kurdî hene. Ew kopêyê wê me anîne Zanîngeha Mêrdînê jî. Anha Zanîngeha Mêrdînê li ser wan destxeta xebatekê dike, ew ê wek xwe cardin çap bibin. Yanî xebatên kurdî li Ewropayê, li cîhanê nimûneyê wê gelek in. Enstîtuyê kurdî li cîhanê gelek in. Ji ber ku bernameya me Zêdetir ser dewra Osmanî bû me destpêk bi wê da destpêkirin. Belê. Mala we ava û ser çawa ser sere hatin. Bi rastî bernameke gelek xweş bû. Me gelek hez jê kir. Xwedê ji we razî be û ser çawa ser sere hatin. Gotineke we dawî hebe bi kurtasî ku me tiştekî me wek bêjin me neaxifî be. Ez bawer im me gelek mijara jê axifî. Lê ev bername weke ku Nîvco ma ji min re wisa hat yanî. Ne wisa? Em ê hêvî dikin bernameyeka dîsa ca berfirehtir hem rojnameyên hem kovar û pirtûkên yên Kafkasyayê yên Ewropayê jî belkî em bernameyeka wisa jî li dar bixin. Çimkî Kurd li herêmeke li coxrafyayeke gelekî mezin belav bûne. Mesela mamoste Eskerê Boyîk tam pisporê wê sayê mesela li Kafkasyayê jî kê gelek weşanên Kurdî hene. Di bin banê Sovyetê de, li Ewropayê li diyasporayê gelek weşanên Kurdî hene. Piştî Cumhuriyetê em bêjin li Şamê, li Bêrûdê Ekola Hawarê heye. Kovareke gelekî muhîm e li Ewropayê li herkese. Yanî çapemeniya kurdî, matbuata kurdî li coxrafyayeke gelekî mezin belav bûye. Ji lazim e em herêm herêm ya jî em sînorê xwe baş deynin û herêm herêm hemû ya jî bidine nasîn. Mala we ava. Mamoste Ahmet, mamoste Mesûd ser çavê ser serê me hatin ji Mêrdînê û hatin vê derê ser çava ser sera. Xwedê ji we razî kê masiya we nebe înşallah. Lê temaşevan nêja îro bi taybetî em li ser pirtûkên dema Osmaniyan de hem zimanên hem bi zaravayan zazakî û hem zaravayên kurmancî em li ser wan sekinîn hem pirtûk û kovar. Hêvî dikim we jî kêf û feyz ji bernama me stand. Sibê saet nihan de dîsa em ê li vê derê bin. Ji ber ku vê heftiyê beşa wek bêje hefteya ya tenduristiyê em ê bi taybetî li ser tenduristiyê bisekinin. Sibê saet nihan de dîsa em ê li gel hevdu bin. Her şad bin.